Belê careke dî dewleta dagirker a Tirk bi êrîşê xwe yê hovane li ser gelê me li herêmên me li Bakur Rojhilatê Sûrî Şehbayê heta Dêrikê berdewamkirina siyaseta xwe ya qirkirinê ev herêmên me hedef girtin balafirên xwe û di encama wê de him şehîd ji gelê sivîl, rojnamevan û sazî hedef girtin. Ev berdewamkirina vê siyaseta qirkirinê li ser gelê me tê meşandin. Bi armancakirina dagirkerî û tûkçûyîna projeya demokratîk li herêmê. Dewleta Tirk bi hemû hêza xwe, bi hemû jûreyên şer didê meşandin ji bo ku vîna gelê me têk bibe. Her wiha her tim ji bo bihaneyê şer Ku êrîşî herêmê me bike bi hemû siyasetê xwe yê qirêj birên didê meşandin ku bihaneyî ku êrîşî van herême bike. Evan ev êrîşên ha ev qetil'amên ku li ser gelê me tê meşandin pê çavê hemû hêzên navnetewî, hemû hêzên garantor, koalîsyona navnetewî, Rûsya, Bêdengiya wan li beramberî van siyasetê êdî dikeve cihê metirsî û cihê şik û gumanên gelê me li beramberî van êrîşan va qetlîama didê meşandin. Lê em wekî gelê Bakur û Rojhilatê Sûrî û Rêveberiya Xweser çawa me bi hêza hêza xwe, bi hêza gelê xwe, bi îradeya şervanê xwe li beramberî va siyaseta me li ber xwe daye, Careke dî em banga me ji bo tevahî gelê me ku li destkeftiyên xwe, li şervanên xwe xwedî derkevê. Êdî ji çawa xeta berxwedaniyê me ji bo xwe, ji bo şoreşa xwe, ji bo ev îrada ha li beramberî van siyaseta her tim ser bikevê, xeta berxwedaniyê evane esas e û li beramberî hemî siyasetan, li beramberî hemî êrîşan Em ê li ber xwe bidin. Banga me ji gelê me ye ku her kes xwedî li şoreşa xwe û rêveberiya xwe xwedî derkeve, bi sekna xwe hemû qada bixe qadê berxwedaniyê. Her wiha banga me ji hêzên navnetewî re ku êdî mewqifê xwe zelal bike beramberî van siyaseta li beramberî qetil'amê ku li ser gelê me didê meşandin. Her wiha banga me ji hikûmeta Şamê re ye ku êdî bi erkê xwe re bê li beramberî siyasetên dagirkerinê, beramberî têkçûyîna hemû pîvan û hemû qanûnên navnetewî ku çawa îro herêmên Sûrî tên hedefgirtin, gelê Sûrî tê hedefgirtin ji bo parastina sînorê Sûrî, ji bo parastina gelê Sûrî êdî bi erkê xwe û berpirsyartiyê xwe re bê. Rêveberiya Xweser û gelê xwe wê bi hevdû re li beramberî hemû êrîşan, li beramberî hemû pîlanên gotê wê li ber xwe bidê, wê tola şehîdê xwe û tola gelê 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 me yê ku dibê qurbanî roj rojane wê tola wan hilîne.